Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Demê evro musîbetek bê serê te, gotinek yê hey ev gotina henê wê musîbetê dê bo te bi xêr nivîsit, her wesa tiştek ji wê musîbetê çêtir Xwedê Teala dê did te. Pêxember aleyhî selatu weselam yê bo me diyar kirî ev gotina henê demê dibêjit, Ma mîn ebdîn tusîbuhu musîbetun, bêjit nînek ebdek, kesek, tûşî musîbetekê bibit, musîbetek bête serî. Li demê vê musîbetê bê serî feyeqûlu bêjit, Înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Yanî em yê di Xwedê ne, em dê bal Xwedê Teala ve zivirîn. Înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Dîv da bêjit, Allahûmme ecîrnî fî musîbetî. Bêjit ya Rabbî evê musîbeta henê tu bo min bi xêr binvîsî, sebeb vê musîbetê tu xêrê bidî min. Her wesa bêjit we exlîf lî xeyren mînha yanî tu tiştekî ji vê musîbetê baştir bidî min. Demê musîbet hat serê te, bêje Înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Allahûmme ecirnî fî musîbetî we exlîf lî xeyren mînha. Demê tu vê gotinê bêjî, Pêxember çi dibêjit eleyhî selatu weselam? Îlla eccerehu Allahu fî musîbetîhî. Bêjit îlleh Xwedê Teala xêrê sebeb musîbeta wî dê ditê. We exlefe lehu xeyren mînha. Yanî tiştek ji wê musîbetê çêtir dê de tê. Bo nimûne tu kesekî sara te deemî yan eyalek te mir û deng û baz gihiştine te filan musîbetê hatî serê te. Tu bêjî înna lîllah we înna îleyhî racîûn, Allahûmme ecirnî fî musîbetî we exlif lî xeyren mînha. Demê tu vê gotinê bêjî, bêjit Elleh Xwedê Teala dê bo te sebeb wê musîbetê xêrê nivîsit. Her wesa we exlefe lehu xeyren mînha, tiştekî ji wê baştir dê did te. Yanî gelek giring e li demê musîbetê em vê dua henê bêjin. Musîbet hat serê te, vê dua henê bêje, eva henê dê bo te bi xêr jî ê te nivîsîn, her wesa tiştek ji wê baştir jî Xwedê Teala dê did te. Vêca bila ev gotina henê li bîra me bit, em ji bîr nekin. Yê di noke demê musîbetekê di ê te serê wan a, dê rabin, Kufriya kin haşa, godinê di kirê dibêjin, ber sîngê di xwe qetînin, telefonê li axê din, ev e çi şol e û ev e. Van godina hemiya terk bike. Wê bike ewa tu pê serferaz bî û bo te xêr bête nivîsînê. Înna lîllah we înna îleyhî racîûn, Allahûmme ecirnî fî musîbetî we exlif lî xeyren mînha. Gel gava te eve got, Elleh dê xêr sebeb wê musîbetê bo te ête nivîsînê, her wesa tiştek ji wê baştir, ji wê musîbetê baştir Xwedê Teala dê did te. Û ev hedîsa henê, hedîs Îmamê Tirmizî yê texrîc kirî û em dua ji Xwedê Teala dikin ev musîbetê dibên serê me, em sebrê xwe ser bikêşin, em jî vê gotinê bêjin, Înna lîllah we înna îleyhî racîûn, Allahûmme ecirnî fî musîbetî we exlîf lî xeyren mînha. Da em serfiraz bin dinya û axretê.